یەکەمین جارە دیرۆکە سیاسیە ملەتی کووردا کۆمارە کوردستانی یەکەمین دەولەتە کووردە کو بی ئیرادا نەتەوە کورد di pêvajoya şerê duyemînê dinyayê de 22 meha 1946 da li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Mihabatê meydana Çarçırayê bi gotara pêşewa Qazî Mihemed hate ragihandin bêguman ji wê rojê heta îro emrê Komara Kurdistanê Kurd ve jî di dîroka siyasiya miletê Kurd de ciyekî pir girîngê wî heye an jî divê em wî baş tê bigîjin. Dema em bala xwe bidin dîroka dunyayê em dibînin ku mesela Komîna Parîsê ji bo çepgirê Fransayê weke mîlat tê qebûl kirin, Komara Kurdistanê jî ji bo netewa Kurd, dewletbûna netewa Kurd mîlat e, xetekî sor e. Îro jî divê hemû siyasiyê Kurd, rêxistinê Kurd wî xeta sor ber çavê xwe bigirin û ji wî paşvetir nekevin. Ev hêviye ku, ev xeta sor e ku bi qîza pêşewa Qazî Mihemed Mîna Xanimê demecekî do êvarê belav kir, goxewna Qazî Mihemed îro li Rojavayê Kurdistanê ber geşbûnê daye. Kêmtirî statûyekî netewî Kurda û yasayî Kurda li Rojavayê Kurdistanê jî çê nebe, ew xewna ku Qazî Mihemed keça Qazî Mihemed basa wî dike, ew xewn ji wê pêk neye. Loma Mihabat, Cumhuriyeta Mihabatê damezrandina wî xetekî sor e di dîroka netewa Kurd de divê gav avêtinê me wî bikin armanc, wî ji xwe re bikin hedef. Lewra em jî wek hemû miletê dunya tişekî me ji van miletê din kêm nîne.